لشريدا خزاي انغول خزاي داويا شر خويا ناكش بركو اسرائيل و حماس تبع همو بانجن اگر بس شر خو به اوایک دشواری دوام دکن ادیم اف شر در بازی نوا تونلان بویا لی هم وقت وی کی بانگوازین اجبو اگر بس تینه کرنجی به انجام دمینن هری داویه سرگوزری اسرائیل بنیامین نتانیاهو با اوایک اشکار جاره کردن داوی لبانگنج با اگر بس آنی ارتشا اسرائیلی جاوی خو بردیا خان یونسی دناوا روشک بوی آویده جمهور فلسطینیان کو ج هفت جوتمه و حتی نها خاطنه کشتن 20,000 در باز کرد. gelek Filistîniyên ku ji ber şerê li Gazayê ji ciyên xwe bûne li Xan Yûnusê bi cih bûne. Li gorî Ofîsa Koordînasyona Karê Miroviya Netewên Yekbûyî Oçayê, artêşa İsraîlê ferman daye ku heremeke ku nêzî sedî bîstê Xan Yûnusê digre nava xwe dem li dest bere xalîkirin. Saziyên Netewên Yekbûyî jî dibêjin niha 141,000 Filistînî li vê heremê ne. Piştî êrişên hewayî û bejahî li Gazayê şerê tunelan dijwar bûye. Artêşa İsraîlê iddia kir ku li Gazayê torekê tunelê ya ku ji alê lîderên payebilind ên tevgera Hamasê ve tê bikaranîn keşif kirine. Li gorî dîmerên ku ji alê artêşê ve hatine veşandin, ev tora tunelê ofîs û daireyên lîderên Hamasê yên payebilind bi hev ve girê dide. Do Serokvezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu carek din bangên bo agirbestê red kir. Li gorî bilançoya dawî ya Wezareta Tenduristiya Hamasê di êrişên İsraîlê yên li ser Gazayê de heta niha bêtîrê 20,000 kesan jiyana xwe ji dest dan. Herî kêm ji wan 8,000 zarok û 6,000 jî cinin. Her wiha 52,600 kes jî birîndar bûn. Ji dema ku operasyona bejahî ya artêşa İsraîlê li ser Gazayê dest pê kirî û vir ve bi giştî 115 leşkerên İsraîlî hatin kuştin.